Xelkê bajarê Qamişlo min taxa Hilêliyê. Ez li vê taxê, ev taxa ev cihê em lê ez hatim min jiyanê sala 1960 min xwendina xwe li dibistanê Hilêliyê xwendiyê, dibistanek navê wê nav erebî bû mixabin, navê wê na Seqer Qurêş bû. Heya sefê şeşa min li wê de xwend. Ji wê demê de ji demê sefê şeşa de min dest pê dikir min çîrok dinivîsandin, min şano dinivîsandin, min helbest helbestê dengbêja min dinivîsandin. Wilo wilo yanî mamostak me hebû çûyî ser dilovaniya xwe navê wî na mamoste Ezedîn bû. Dilovaniya Xwedê lê be gelkî wilo alîkariya min dikir, moralê min bilind dikir. Min li vê de yanî ez dihatim xuyanîkirin di nav hevalê xwe de, di nav malbata xwe de. Cara yekemîn min pirtûk xwendin ez sefê di refê çara de bûm. Bavê min ji min pirtûkek anî heya niha ka ez ji bîr nakim. Sîret Zahir bî bês yanî mezin bû jî tev wilo jî min ji sefê çara de dest pê kir min dixwend. Piştî wê niha em çûn me li bajarê Qamişlo dixwend dibistanek hebû. Navê wê ne Erebistan bû, dibistanek taybet bû. Em ji sefê hefta heya bekalorya el wê de bûn. Sala 1976 me bekalorya xelas kir û ez yani ez bûm yani xort ez ketim nav karê hunerî jî û karê. Wek yani ez zanim pê yani min pirsî ê ku hilêliyê ava kirî yani hilêliyê sala 1923 sê çar mal ji Nisêbînê hatine vê de wana li vir sê mal çar mal ava kirine sala 1926 de Qamişlo ava bû yani hilêliyê ji Qamişlo kevtin tiştê xweş di hilêliyê de got me zaroktiya xwe tê derbas dikir Kurd hebûn malik Ereb tenê nav me de bû ev jî nihaka cîranê min e ew jî wek me ne yanî û Xiristiyan hebûn, Siryan hebûn, Ermen hebûn ew jî li Hilêliyê bû. Em giş zimankî diaxivîn zimanê Kurdî em ji xwe ji bilî zimanê Kurdî me tiştekî nizanîbû. Zaroktiya xwe me ewilo yanî zaroktî zaroktî me kir. Çima dibêjim zaroktî lîskê me li danûstandinê me şevbihêrkê me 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 li vê taxa xwe dikir. Taxa me jî naka taxa me bilind bû. Çima taxa me bilind bû ji hilêliyê yanî bilind e. Çima wê çaxê yanî min ji îxtiyara dibihîst, min ji bavê xwe dibihîst. Çima hûn hatin vê de digot li bînî hingî lehî radibûn. Yanî heya ez diçûm digiham dibistana xwe navendî ya a heya bekalorya me heft çem derbas dikir. Heft derba me xwe ser çema diqevast heyam digihan dibistana xwe. Ji ber wilo jî dihatin vê de te bala xwe dê yanî çiqasî baran bê li vê de herî çênabe û li vê de ca me zaroktiya xwe derbas dikir. Hevalê me hebûn heya nihaka jî Siryan in hîna kinê temen dirêj bin Hiznî û Enter em hevalê hebin. Ereb in em hevalê hebin ji mala Teqteq û ji mala Cid'an em hevalê hev dibûn. Xelef hevalê me bû. Xelef yanî erebkî quh bû. Bes wek me diaxivî Kurdiya wî wek Kurdiya me bû. Heya çû ser dilovaniya xwe jî ti carî nizanîbû hejmara bi erebî bêje. Yani tim û daîm hejmarê wî na kî ba bi kurdî ba ê kî pêr biaxiviya bi kurdî dihejmartin perê xwe ya tiştê xwe. Û ji xwe ku ji xwe xortê kurda em gelek bûn me li vê de di tîmê me hebûn tîmê futbolê. Ji kevn de yek jê tîma Me jê digot Sûrî, dora me navê wê nakir Avdar û tîmek dê hebû li taxa Xerbî tîma Hettî. Yanî ew yanî. Wek di bajarê Qamişlo dihatin xuyanîkirin jî û ser taxê jî. Jawilo yani ew tîma me hebû grûpek me gilkî em nêzîkî hevdû bûn, xor bûn. Heya naka gelek ji wan em hevalê hev in. Em bi hev dûr didin Her meh her meh heya niha ka belkî ev heye 10-15 sal mehê rojkê em dicivin li cîk em dicivin wek şebhêrkekê em bi hev re dihûrîn tişkî nehebe ya ez dirim cem wan ew xortê hevalê me ês ê ji refa yekê diha em hevalê hev mane heya niha dehin pêncin şeşin xort em gelek cara hevdû dibînin û şebihêr û em bîr anînê xwe tînin ser ziman. Pirtûka yekemîn min xwend pirtûkek dîrokî û jî ser dîrokek gelêrî hikaye şe'bî ye. Me ew xwend bi rastî bandorek gelkî mezin li min kir. Heya naka ez ji bîra nakim, heya naka piştî piştî min mêjû piştî min dîrok jî xwend yanî em el wê vegeriyam ew hişt got em wek wek mişter got em tîmek bûn me futbolê dilîst me em me ji me gelek ji wana dengbêj bûn me distira yek xortek ez nema zanim yanî dengbêjkî dengbêj bû. Stranê lawik digotin, heyranok digotin, bi dest bi dev ji me re stranê govenda digotin. Îca me her yek ji alîkî de me dixwest em tişkî bikin. Di wê demê de jî tê bîra min hîn jî niha ka şano li cem min min şano min şanok çêkiribû zimanê kurdî. Ji ber ku wek min got li Hilêliyê ne tenê taxek gelê rê bû. Taxek siyasî jî siyasetmedar jî tê de bû. Ev siyaset ew îca edmalkê ji wan de bû. Bavê min jî siyaset kir. Ji ber wilo jî me dixwest em helbestê netewî em binivîsînin. Wê çaxê tê xortek ciwan yani wexta dest pê dike dest bi helbestê dike dixwaze bibe wek cegerxwîn dixwaze bibe wek tîrêj çima ez dibê cegerxwîn û tîrêj ê dijî hebûn tu ji niha ka ji kê bipirsi zarokê min zanin Salihê Heydo gelek cara dihat vê de xwest helbestê nanivîsîne tîrêj dostanî û merivantî hebû Seydayê Cegerxwîn carkê du cara sê cara min didît Ez hevalê Ferhadê Çelebî bûn, em xortên yanî Ferhadê Çelebî jî ew jî Salihê Heydo min got, Konê Reş vê de yanî belkî sala 1984 de tê bîra Dilawer, Dilawerê Zengî em hevalê hebin heya niha yanî temenek dirêj e yanî ji ber wilo jî yanî ev yanî beşê wêjeyî min dest pê kir. Piştî wêna em wexta em bûn di refê dawî de mamosta Heyan Haka jî di jiyanê temen dirêj bi nav wîna Hesen Osman wîna dîrok dida me beşê dîrok tarîx. Yanî bi rastî bandor gelkî mezin li min kir. Gelkî jî yanî hişt got ez hej dîrokê bikim. Heyan Haka em hevalê hebin piştî wêna em Em bûn mamosta belkî li medresakê wilo hevdû. Îca pêtir ez nêzîkî dîrokê bûm. Wexta me bekalorya jî me bi dawî kir, ez çûm zanîngeha Şamê. Me xwest ez dîroka kurdî bizanibim, tiştê ser kurda hatî nivîsandin û hêdî hêdî di nav re jî wexta min dixwend me dest pê dikir hinek lêkolîn çêdikirin. Gelek bûn a yekemîn tê bîra me ser Sykes Picot bû. Me wek lêkolînkê kovarek derdiket navêna El Museqef Teqedimî bi Erebî a Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriya bû. Yekemîn car min tê de dinivîsand ew ser Sykes Picot. Bandora wêna li Kurda û li herêm. Uca dest min dest pê kir. Wexta min dixwend jî yanî heya niha ka jî ez wilo im tim û daîm ez dixwazim tişkî bikin belge tewsîq. Tewsîqê bikim yanî ez gelek cara yanî deftera me ya pirtûka me pênûsa me li cem me carna tiştin tên bîra me ro şev êvarî ez dest pê dikim nivîsîm. Piştî zarokê min çêbûn, zarokê zarokê min çêbûn ew derfeta ez binivîsînim biro gelekî kêm dibe. Ez derengî şevê yanî 11, 11 şevê, 12 şevê û dereng. Ji ber ku ew radizê heya ew hebin hevalê min giş zanin yanî jiyana min ji bo zarokê min û neviyê min e. Ji ber wilo jî ez dereng nivîsînim û ez wexta dereng bijî. Refê partî de bûn bi hev re komik xortê nivîskar û xwendevan yanî û tu jî zanî û gelek ji guhdarê te jî zanî ev ref yanî ev partiya hanê gelek çalakî dikirin. Taybet çalakiyê ê hunerî, ê wêjeyî, ê heya şêwekarî yanî tê bîra me ji sala 1990 de heya 2000 heya 1999 heya 2000 yanî 10 12 sala her salê me pêşingehek çêdikir tê bîra me 1991 ê mamce piştî serhildana Başûrê Kurdistanê çêbû Mam Celal ê bihata Qamişlo ji xwe me gelek cara Mam Serokê Iraqê siyasetmedarê bi nav û deng Mam Celal jî min dîtibû min nas dikir ê bihata pêşingeha me. Ew û Mamoste Kemal Borqay ê bihatana em li benda wan ama me pêşengehek çêkir tê bîra me înkê ma înkê ez te dibêjim xelkê Qamişlo piraniyê xelkê Qamişlo hatin wê pêşengehê piranî ha yanî saet 5 heya saet cana 10 11 tim û dayî 100 200 me di qebokê mezin di çêkir çi bû yanî beşê tê de beşê wek min got beşê wêjeyî hebû bes ey dîrokî hec şoreşê Kurda min giş wilo bi tîpin mezin û wilo bi reng xweşik me şoreşê Kurda ji avakirina Kurdistanê heya dawî yanî bi rastî tişkî gelekî xweş derbas dibûn. Me salkê me kultur çêkir. Em geriyan das û qeynax û çarox û cercere tiştê Kurda hebû me dida hev. Salkê me pêşingeha pirtûka çêkir. Bi çaxê pirtûkê Kurdî gelkî kêm bûn jî û wexta ez dibêjim ev giş qedexe ne. Ev giş qedexe bûn me bi dizî çêdikirin. Me yanî ew ji bîra min nare me ev ji xwe yanî destpêka pirtûka min ji wê nabû. Tiştê ser Kurdê Sûriye. Me giştik dikir, fotokopî dikirin û me datanî û xelkê dihat kirîn bê temenê xwe. Ji ber wilo jî ew yanî tişkî balkêş bû. Hevalê min giş dizanin. Ne ez tenê bûm. Ê min ez tenê wilo mijwar pêşkêş dikir. Bes îcar Ferhadê Çelebî bû, Ehmedê Heso bû. Gelek xort têde bûn, qîz hebûn. Ez neketim koma Newrozê, lê tim û daîm ez bi wan re bûm. Koma Newrozê hebû, ew jî yanî wilo ew jî cîkî taybet. Min dixwend jî, min camia dixwend jî û ez mamosteyê dîrokê bûm jî li bajarê Qamişlo gelek dibistana û li Tirbespiyê jî. Tu wir dijî tu yanî tu wek mamostekî dîrokê li dervî refa tu hevalê xwe didûristînî. Îca gelek pirs dibûn. Kurd kîne, Kurd çi ne. Yani ew yani tim û daîm ew pirsa mezin bû. Û tim heya nihaka ji me tê kirin. Ji ber wilo jî min xwest ez tim û daîm hemû tiştê xwe belge bikim. Divê hemû tişt bi belge be. Û min dest pê kir. Di pirtûka min yekemîn me amade kiribû El Kurd fî Sûrî. Li Kurd fî Sûriya îca min xwest yanî tu nikaribî Kurd li Sûriya niha. Îca ji sala 1920 heya sala 1946 wextê Frensî hatin Sûriya, wextê Frensî ji Sûriya derket. Me yanî mij ew ya bes mixabin min nikarîbû çap bikiraya. Nedişt qedexe bû. Nediştin. Me pirtûka yekemîn me çap kir wek pirtûk Zeredeşt we diyanê Zeredeştî. Çima me ew pirtûk bijart bi rastî yanî ez çûm wexta min xwest ez Şamê çap bikim. Ji xwe min ser yanî me çap dikir. Anî ew destûrname dan, muwafeqe dan. Tiştek yanî xwendin tiştek tê tune bû. Ser tê yanî dan. Yani tişkî gilkî balkêş bû. Ê min li cem çap kir. Xortek bû navê nayê bîra min Dara Aya bû. Berhem hene. Mesela mesela El Kurd ve Lozan ba'de qern. Yani ev jî bi rastî jî min xwest yani ev dîroka Lozanê. Sîver çilo çêbû, Lozan çilo çêbû piştî 100 salî. Piştî 100 salî te dît salvegera sala 1924 2024 me wek xwest em karnavalkê çêkin, em guhdankê bi Lozanê bikin. Ev pirtûka hanê me amade kir. Mixabin yanî wilo gilkî biçûk hatiye, xwe ji wilo tîpê wê nav biçûk kirine û ev jî ez bêjim yanî belgakî têkev nav desta de baş e. Ev Newrozname Newroz di dîrokê de. Yani ser Newrozê hema tu kê dibînî dibê ya ku de Newroz û em ê herin Newroza Kurday. Yani tu bixwînî tê binêrî çilo Kurda ev Newroz çêkir. Şahnameyê de a Firdewsî dibêje Kawayê Kurd ê Hesinkar ji Esfehan. Yani ev yani em lê bi xwedî derkevin yani baş belgê me hene em karin yani hin dîroka xwe ji nû re binivîsînin bi zanistî û em bidin yani ji xortê me re ji ciwanê me re ji nifşê bê re em tişkî rast bidin wa û em jî wek ereban xwe nekin dîroka xwe mezin nekin. Va neyê ser me. Pirtûka ki dê wilo min xwest ev Kurdistan ewel sahîfe Kurdî ye a Mîr Miqdad Mithet Bedirxan ev jî ev Mîr Miqdadê ev Mîr Miqdadê min xwest ez vê jî bikin wergerînim zimanê erebî yanî kêm ser rojnama Kurdî nav yanî wek belge nav destê me de hene me belga wî na a Kurdistan a di 22 Nîsanê di sala 1898 de derket yani tiştê nav destê me de hebû dor ji 31 hejmarî nihaka 29 hejmar xuyanê me belge kir me dan beramberê hevdû kir tiştê tê de heyî min wergerandî zimanê erebî baweriya me de ew jî dibe wek belgakê ku mirov bixwaze ser rojnama Kurdî binivîsî ji xwe bê Kurdistan nabe û ev jî ev bû ji bo xelk cegerxwîn nas bike. Naka em Kurd em baş cegerxwîn nas bikin. Bes bi erebî. Ne. Kêm in ê ê erebî Cegerxwîn nas. Fransî kêmtir in. Bi îngilîzî gelkî kêm in. Înca em me xwest em Cegerxwîn yanî belkî xelatik heger Nobel be heger çi xelatê cîhanê hebin em bixwazin yanî em layiqî Cegerxwîn dibînin ku Nobel bistîn. Ê tişkî mezin be jî înca em dixwazin hinek helbestê wînî bijartê ê hêjayî yanî em 50 helbestê wîna em bijartine ew jî ê bi pirtûkek derkeve. Pirtûkek min li ser mamoste Ebdulhemîd Derwîş çêkirî. Gelkî kêfa min ji belgenamar tê. Yani wexta hikûmeta Türk êrîşî Serêkaniyê kir, me pirtûkek nihaka bi navê bi zimanê Erebî El-Udwan Türkî ala Serêkanî. Min hîn çap nekirî mixabin. Min nikarîbû ez çap bikim, yani hinek pirtûkê min ê dijî hew. Hîn min ew çap nekirî. Min giş belge kir. Şer çilo çêbû, armancê Tirka, helwesta cîhanê jê çi bû. Helwesta Amerîkana, helwesta Fransiya, helwesta helwesta dewletê cîhanê û şer çilo çêbû, şer çend roja dirêj kir, me ew jî kirî. Ew teqîna li Qamişlo çêbû. 27 meha hefta 2016 tê bîra te ew ew teqîna mezin a terorî li Qamişlo çêbû. Me ew jî kir pirtûkek Tefcîr Qamişlo li Irhabî. Ew jî me wênê ew şehîdê me 62 şehîdê û çilo çêbû ew teqîna hanê me kiriye belge ez gelkî wilo dixwazim. Tiştin hene. Yani ew jî wek min got meselen jiyana mamoste Abdulhamîd Derwîş me wilo kir. Serêkaniyê me kir wek belge, tevcîra Qamişlo min kir wek belge. Wilo du kurasê biçûçik min derxistine, ne pirtûk in, biçûk in. Yani bi erebî em jê dibêjin kuras, nizam kurdî jê dibêjin çi. Ser hebûna Kurda Sûriye. Serêkaniyê û Cezîrê û Kobanê. Yani kengî de hatine bin, çilo hatine bin, eşîrê wa çine tiştê yani ev yani ev pirtûk dor heyan haka 15 pirtûk min çap kirine belkî çar pêncik jî hene. Yek ji wana jî eva eva min ev jî ma ez şexsiye Kurdî ye Sûrî. Ev ma ez şexsiye Kurdî ye Sûrî ye çima sat ji xwe gelek pirtûkê wilo cîhanê de ewa mal kir hal derket carkê ma ez şexsiye ê wîna ji dinyayê gişî bû. Min xwest ez ser Kurdê Sûrî. Ji gava Sûriye ava bûyî bûyî dewlet sala 1918 wexta Melik Fêsal hat navê Sûrî lê kirin ji xwe berê navê Sûrî navê kevnar e. Yani min xwest ez pirtûka xwe el Kurd fî Sûriye jî em şirîkê hemê tiştê Sûriye ne heya navê wê. Te dît dibêjin Sûriye ji Siryan hatin. Xwe ne ez dibêjim Filîp Hetî dibêje navê Sûriye ne navik Siryanî. Bes yani reca di wê derî dibêje ji şêrîn hat. Şêrîn jî tê gotin. Bes îca ez dibêjim yani Misriya gotî welatê Xûriya ya ji xwe ser zimanê Hûrî dinivîsîn welatê Hûriya û tîp tên guhertin. Xûrî yani rokê Hûrî jî roke. Belkî ev tîpa hanê tê guhertin gelek ziman digotin welatê Sûriya. Yani em şirîkê hemû tiştî Sûrî. Em dixwazin xidmeta miletê xwe bikin. Em dixwazin li çanda xwe, li kultura xwe bi xwedî derkevin, dîroka xwe bi xwedî derkevin. Yani taybet nihaka derfet hey ku karibin em karin gelek tiştê xwe belge bikin. Xelk jî, cîhan jî li dixwaze Kurda nas bike. Wexta nas bike bera di riya Kurda re be. Çawa dîroknasê Kurda hene, çawa dîroka Kurda hene. Wexta xelkê Melayê Cezîrî xwendin, gotin çar helbestvan hene. Şîrazî heye û Melayê Cezîrî heye û ê yek Fransî û Îngilîzî jî xistin nav wan hat. Yani yani em xwedî dîrok in, em lê xwedî derkevin ê baş bin. Saeta ew xweş wa hûn ji min bêtir lê xwedî derkevin em hêvî min. Ez ne mêvankî giran bûm ser guhdarê te jî. Em hêvî ne di rojê bê jî geştir û xweştir miletê me bi serbestî dîroka xwe.